سازیا زمانی کردی 2007 ده هاتا دامەزراندن وێ دەمێ بە ڕەنگێکی بەشارتی گەلفێری زمانی کوردیت کرد بە شەڕەشا ڕۆژ ئاوارە حتا بەریک و بێژن دەستەیە پەروەردە و فێرکردنی وەرە دامەزراندن سازیا زمانی کوردی بێجە برەنگێکی ئەشکەرە لە هەر دەری ئاستێن زمانی کوردی هەرسێ ئاستێن زمانی کوردی فێری گەل دکردن وێ دەمێ گرانی ئەو بوو کۆ گەل فێری زمانی خۆ ببێ ji 2019 û şûn de dîsa ew karê fêrkirina civakê ma dîsa heta niha jî dimeşê 2019 de saziya zimên navendeke xwe ya vekolînan vekir di wê navendê de em bêjin sazî bi giştî ji sê komîteyan pêk tê komîteya zimanî komîteya ragihandinê komîteya fêrkirina zimanan ku ew karêsaziyê berê hêjî berdewam dike wekî dî di milê zimannasiyê de em gavan davêjin hemû binbeşên zimannasiya tewrîk yan jî pratîkî em hewl din bi hemû binbeşên wê vê qadê nas bikin çavkaniyan bînin kurdî ji bo ku ji her kesê ku li ser ziman dixebitê çi xwendekar be çi vekoler be bibe jêder û karibê pê hem zanista xwe hem jî lêkolînên xwe zengîn bike.